Temaşevanên hêja niha em ê ji we re behsa mijareke gelekî gelekî girîng bikin bi rastî. Mesela hûn di vê dema dawî de bi taybetî piştî nemana rejîma Beas yan jî reva Beşar el Esed ji bo Sûriyê li ser sosyal medya kîndarî, dijmintiyeke mezin li dijî Kurdan dibînin. Kurdên Rojavayê Kurdistanê mebesta min. Mesela hinek kes hene li ser sosyal medya gelekî aktîf in. Berê weke dostên Kurdan dihatine naskirin. Lê niha super dijminên Kurdan in bi rastî. Mesela bi şev û roj li ser TikTok, li ser Twitter ya jî X, li ser YouTubeê, li ser Instagramê programan çêdikin bi zimanekî pir nexweş şerê Kurdan dikin. Ciwanên Kurd jî hene li ser sosyal medya gelekî çalak in, aktîf in. Ew ciwan, ew xort, ew keç, ew genc Divê çawa sosyal medya bi kar bînin û çi bikin yanî ji wan çi tê xwestin divê divê çawa bidin û bistînin sosyal medya re. Dibê wê dijmintiya li hemberî Kurdan di sosyal medya de çawa bikaribin rê li ber bigirin. Ez ê vê mijarê bi kê re gotûbêj bikim bi yek ji kesên zîrek çalak li ser sosyal medya rojnamevanekî nas kiriye Dilxwaz Behlewê ye hev pîşeyê min e yanî Dilxwaz niha li stûdyo stûdyo hatiye bûye mîvanê min Dilxwaz tu bi xêr hatî. Spas. Çawa yî Dilxwaz? Gelek spas. Dilxwaz roj bi roj gênc dibe temaşevanê hêja ji wê jî. Gelek spas. Kêfxweş im destpêkê de silav ji bo te û ji bo temaşevanên. Sax bî. Hêja û kêfxweş im dîsa jî li Rûdaw im. Tu caran Rûdaw li mala xwe me. Li mala xwe yî. Dilxwaz berê em bi hev re bûn Rûdaw da kar dikir. Dîsa jî Rûdaw mala te ye tu ê Rûdawê. Dilxwaz kî ne ev? Ez dixwazim vê bizanibim. Ev yên ku di van demên dawî de bi rastî ez dibînim şok dibim. Yanî mesela hinek kes hebûn dost dihatin naskirin lê ji nişkê ve bûne dijminên Kurdan. Kî ne ev? De zanin de Dilbixwîn destpêkê de yanî ev êrîşê ku tên kirin wek dibêjin gotarên yanî kîndariyê wek dibêjin lugatel kerahiye evaya yanî piştî ketina Beşar Esed rejîmekî yanî mezintirîn rejîmî tundrew di vê vê mentiqê de yani nas kir çawa lê ew ket lê mêjiyê Be'siyan hîn neketiye yanî ew mêjî hîn maye çawa bes taban ew mêjî kengî aktîv dibe wextê got tê mafê Kurdan tên behs kirin. Yanî bes got te got te got ez Kurd im. Kurd jî baş e. Kurdekî baş be temam. Lê te got ku ez Kurd im. Mafê min heye. Ez xelkê Rojavayê Kurdistanê me. Bes te got Rojavayê Kurdistanê ya te got Kurdistana Sûriyê hate blokkirin. Hemû dibin yek. Hemû dibin yek li hemberî Kurdan. Ji ber ku ne ne tenê xwe ne yanî ew kesê ku li ser sosyal medya aktîv in ew mero dibêje belkî kesek mesela yek ji Kurdekî aciz be mesela ne Persona şexsî ye yanî kes kesayetî ye. Mesela li dijî miletekî ne yanî. Yani ana ev ev gotarên kindariyê ku tên kirin ne ne meselen ji dilbixwîn aciz in ya ji dilxwaz aciz in ya ji miletê Kurd aciz in. Ji ber wilo tu dibîne heta ew yanî yasa jî gotibê tu li gor yasa jî mesela ana li Sûriyê yasa hat herifandin mesela destûr nema. Yani tu wextê ez bixwazim li gor destûr herim li hemû destûrê dinyayê de Ev zimanê çewt, ev zimanê ku tu dijî xelkê bi kar bîne tê cezakirin. Lê divê divê ista destûr tune ye. Heta ku tu bê ev wela ez dixwazim hikûmet mudaxele bike destûr ana tune ye. Ev kesê han jî ne bi tena xwe ne. Tu dibînî êrîşekî mezin dezgehin mezin Organîze kirî, organîze kiriye dilxwaz. Dezgeh li pişt van kesan hene yên ku li ser sosyal medya şerê Kurdan dikin. Ema mesela gelek kes ji wan hebûn, tu mesela tu gelekan nas dikî. Dost, xwe dostên Kurdan nas didan nasandin. Xwe kesên demokrat didan nasandin. Lê piştra bi carekê de bûn Zanû dilbixwîn wek ku min got mesela bes ku mafê Kurdan hate gotûbêjkirin tê dibîne yekser ew mêjiyê Be'sî derdikeve. Yanî hem ew dostê te jî cana jê tu pêr munaqeşe dike belkî belkî di dervî sosyal medya de tu wîna li civatekê hevdu bibînin wê bêjin hûn Kurd in mafê we heye hûn birayê me ne bes wextê ku tu bêjî de derkev wê gotinahan bêj ser sosyal medya ya bi rengekî fermî tê binere Berova jî vê nakir. Yani Dema mesele bû Kurd, bû tehemula wê yekê nakin ku tu bêjî ez Kurdekî ji Kurdistana Sûriyê ji Rojavayê Rojavayê Kurdistanê me. Baş e dilxwaz. Mesela tu gelekî aktîf î, çalakî ez dibînim. Kurd kesên ku li ser sosyal medya zîrek in yanî karekî dikin. Divê çi bikin? Divê mesela berî wê divê çawa. Xelkê me teamulê li gel wan post û live û vîdeoyên wan kesan bike. Divê çi bikin? Di baweriya me de her miletek yanî exlaqê xwe didiye xuyakirin. Yanî ez çawa me li ser sosyal medya jî ew mesela dibê ser sosyal medya ez kesekî din im na. Ew eynî ew şexs e. Ez kesekî çiqasî ez bidim xuyakirin ez insanekî xwedî maf im, di heman demê de jî aştîxwaz im, di heman demê de jî berevaniyê di ber xaka xwe dikim. Aha. Ji ber wilo ez dibînim yanî ew gotûbêja di meselan meselan kesekî navdarekî meselan li dijî Kurdan posta çê dike. Wextê ku ez Kurdek im ez dirim ew datîne ez lê vedigerî ew datîne lê vedigerî. Çi dike? Li Facebookê dibe dikeve xawarizîmatê Facebook de. Ew postê hanê bilind dibe. Ji bedela ku 1000 kes lê temaşe bikin wê milyonek kes lê temaşe bike. Ha tefaul çêdibe. Taban. Yani wextê got hat kontak mişî mişî nivîsand comment kir û hevalê miş hat comment kir dijî Kurdan ez ê jî berevanê bikim. Tê biner ew ya kêfa wî tê. O postayî bilind bû nerînî wî hate xuyakirin. Rast kir çawa. Li berevajê wê gerek xelkê me çi bikin? Dibê çi bikin? Dibê nerîna min belkî ana hinek dibêjin na wilo ye. Dibê em berevanê bi rengekî din tê bike. Meselan Dilbixwîn postek daxist. Rodaw postek daxist li ser mafên Kurdan. Gerek ez li wir de biçim comment bikim. Çi kesayetên Kurd gelek in, rojnamevanên Kurd gelek in, dest kesên ku berevaniyê di ber mafên Kurdan dikin gelek in. Ez ê biçim wê rekê comment bikim. Di wir de jî tê biner ew kesê ku li dijî Kurdan heye li wir şerî bikim. Li wir pêr kontak bik tê binere ew posta Kurdî Bilind bû û hate belavkirin û ew posta kurdî tê xuyakirin. Ji ber we jî em ez ew şerê ku dibe ez ne ez ne bêrem. Yanî ez ka wek kurdekî ez derbas nabim. Lê ez çi heme em yanî wek cenabê serok got em timî yanî exlaqê wî na meselan em xelkê lêborînê li wa dikin yanî em em ev exlaqê me ye em wilo rabûnê yanî. Aha mirov tiştekî din dilxwaz dikare report bike Gilî bike li wan postan. Ka ji min re behsa wê bike. Çawa gilî bike? Mesela post yekî yekî erebekî nasyonalîst ku ji Kurdan hez nake posteke nexweş dijî Kurdan nivîsand. Divê tu çima çawa gilî bikî? Ev jî gaveke gelekî girîng e. Yanî wextê ku mesela postek heye ez jê ne razî min e. Min têşîne. Bi dila ku ez herim lê vegerînim ez postayî bilind bikim. Wek borsayî zane. Wek borsayî te dî çikê bilind dibe. Na ez herim raporekê ser deynim rapor heye. Tê wextê raporê tê lê sê sê çî tê lê herê tê gelek gelek cî wê hene. Cî wê hene tê her ew kîjanê hilbijêrî ya gotara kindarê yani lughat el xata kerahiye. Wir heye bi erebî heye bi îngilîzî heye tê her wê lêke tip tê lêxe çi qasî ew ew rapor gelek bin ew postê hanê Problem jê çêdibe. Baş e. Ew yani, kesî ew kesî han jî problem heta rûpela wî jî problem jê çêdibin. Astê asteng. Taban ji ber ku ana dilbixwîne wela meselen tê şerobet kiribe wela mafê Kurda tune ne na. Êrîşekî dikin ew mafê hanê divê bê qîrkirin ew milet divê bê qîrkirin. Tu dibîne meselen em ê dibê em êrîşê wa bikin dibê evana çi ne dixwazin Sûrî parçe bikin dibê em dijî wa bisekinin yani êrîş yani û kesên hene bûn Got, tên ser opozisyona Sûrî bûn û got gelek ji wan di mafê Kurdî de behs dikin. Ewanan ana xelkê heyecan dikin, xelkê dibêjin yanî êrîşî wan bikin û derdikevin û rapora yanî bi rengekî fermî vîdeo derdikevin û diştexilin. Veşartî bûn heta niha. Taban, a rast e. Rastî heta niha veşartî bûn. Dema ku dibînin meselen Kurd nêzîkî hev dibin, Kurd dibin tiştek, daxwaza mafên xwe dikin, Ew li wê derê bêhtir yekîtiya xwe çêdikin û li ser sosyal medya. Bes berevajî wê ne jî yanî Kurd jî bala xwe bide yanî ez dibînim çiqasî li dijî me nejarperestî tê kirin Kurd dibin yek. Tu dibînî xelk giş dibin wek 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 artêşekî mezin şer dikin. Li ser kîjan platformê Kurd bîtir aktîf bin dilxwaz? TikTok, Twitter, Mesela Instagram, Facebook. Ser Facebook, ser TikTok, ser YouTube. Hemû yani xelk yani her her platformek kesê wê hene. Li Facebook kes tê temaşe dike, li X kes tê temaşe dike, li TikTok, TikTok yani û giring e meselê ana em bêjin meselê ja sosyal medya hingî pir e meselê ja nûçeyên derew. Ev gelekî giring e. Ew jî. Mirov çawa dikare teamulê bo nûçeyên derew ne rast re bike? Yanî ez bêjim mijar gelekî hesan e. Yanî kanalên me Kurdî pir in. Rojnamevanên me cihê baweriyê pir in. Ji bedela ku ez biçim nûça xwe ji kesekî û ew kanalên mezin jî hene berjewendiyê we hene yanî. Wextê bêjin wela em ragihandineke azad in ew hemû. Ne rast e yanî. Berjewendiya xwe dimeşînin, didin pêş. Ji ber wilo em em berê belkî me gota wela kanalê me tune bûn, kesayetê me tune bûn, kesên ku rojnamevanê me tune bûn, me çû li wa guhdar dikin. Ana kanalê me hene, rojnamevanê me hene, em bê nûçeyê xwe ji wa bistînin. Çima zê çima zê têke mesela gelek car mesela nûçeyekê belav dikim, mesela nûçe tê belavkirin, gelek mir dinivîsînin mamoste ev nûçe heta kija radeyê rast e. Min got baş min belav kiriye. Na. Îca mana to ne rast e. Dilbixwîn belav kiriye? Na ne Rodaw belav kiriye? Na ne rast e. Gelek rojnamevanê me hene çalak in ser heta Rojavayê Kurdistanê jî mero gerek mero li wa yanî ew jêderê me bin yanî. Ji ber wilo dikare bi hesanî ew nûçeyê derew li ber wê bisekine û tu guh nedidê. Yani em bi derîna min ev ev Wan nûçeyên derew îcarê terwîcekê jê re jî çê bikî hîn xerabtir e. Yani bi rastî jî dilxwaz tiştekî cidî yani girîng got hinek nûçeyên derew hene tu werî wan nûçeyan munaqeşe bikî terwîc jê re çê dibe. Tu marketinga wê nûçeya derew dikî. Yani. Dibêjin xwarizmiyatê Facebook, xwarizmiyatê hemû xwarizmiyat in. Bes dît ew menasa platform platform bazirganî ne. Bes dibîne ku ew post çêkebe ca Facebook jî Yarmetiyê dê dê dibêje derx ji bo bilind dibe. Ev gelekî girîng. Ji ber lo em dibêjim gerek ca berevajî wêna ti kesên Kurd go berevanê ber Kurdî dikin çi wan comment bik li wê reke û xortê me hin jî germ in. Li wê reke şerê wa bikin. Ne ser platformê wanan ev ê ku dijî Kurdan ser platformê şerê wa bikin. Gelekî spas Dilxwaz Behlewî rojnamevanê Ez dixwazim tiştekî bêjim Dilxwîn dawiya bi rastî ez kêfxweş im yek jê Ez dixwazim nama bi dehê xortan got ji mir şandin got tê bigihîne Dilbixwîn û tê bigihîne Rodaw. Bi sedan xortê me hene got yanî yekrêziya Kurdî çêbibe, biznesman in, textor in, yekrêziya Kurdî çêbibe, pêşmerge roj derbas bin, amade ne ji Ewropa, ji Kurdistanê giş deş karê xwe berdin û biçin bervaniyê ber xaka xwe bikin. Û a di jî xwe daxwaza min dawî no ez û te em hevpeyvînekê diçêkin lê ne li wê dekê li Qamişlo. Walla temam em ê çêkin çima dilxwaz zor spas em ê çêkin û kêfxweş bûm te bûyî mîvanê min û her serkeftî bî di karê xwe de di hemû karên xwe de ne tenê di karê rojnamegerî de Dilxwaz Behlewî rojnamevanê Kurd mîvanê min bûyî zor spas Dilxwaz. Spas.